Guman tê danîn e ku rejîma Be'sa Iraqê ya berê tûşî çendîn şaşiyên siyasî bû û gel çendîn welatên cîran jî şerên mezin encam dan û di heman dem jî de dijayetiya Kurdan kir û mafên wan binpê kirin û hemû curên sitemkariyê beramber wan bi kar înan. Her ji xirabkirin û sotina gunda û bombebarankirin û kîmyabarankirina deverên Kurdistanê û berzekirin û şehîdkirina pizaran kesa. Eve jî wextekî diktator bû li Iraqê xirê yê çarê bû li alemê xirê heke eve hey hemî gava eve jî di berîka me de bûn. Lê niha hevwelatiyên Herêma Kurdistanê xweziya bi serdemê rejêma Be'es dixwazin. Pirsiyar jî li vêrê ew e erê gelo çi eger bûye ku xelk bêhêvî bibin û xweziya bi rejêmeka diktator bixwazin. Zemanekî de bab û bapîrên me şer bo hindê dikir ku Kurd gehine hedefekê û ew bi xwe hikmê li xwe bikin û di qawarekî siyasî ye di çarçovê Herêma Kurdistanê de Kurdistanek azad bîtin. Lê bab û bapîrên me jî peşêmanî van şoreş û van ku dibêjin hewldana bûn bo Herêma Kurdistanê. Çunkî hikûmraniya vê deverê ya ketiye lepê ye ku dibêjin du binemala de hikmê eşaîrî ye ne hikmeteke wekî meselen dibêjin hikmeta Sedam Hisênî Bo me hatiye gotin ku 5 sedê bo bo şe'bê xwe bi kar tîna be jiyara xelkî geleka xweş bû, qanûn hebû, nîzam hebû, hemî tiştek li gorî yasayê bû, jiyara xelkî yanî evro ke em ê dibêjin bînin wez'ê Herêma Kurdistanê çawa xelkê me bi rojaneyê têne şehîdkirin ji layê van dewleta ve, ji layê Tirkî ve, ji layê Îranê ve. Vê hikmetê yanî helwîstek nîne beramber van topbarankirina. Yanî çawa şêtin ji yara xelkî xweş ketin. Xelkek bi hêvî bûye ji vê deselatê. Hevwelatî dibêjin serdemê rejîma berê de xelk li ser bîr û bawerên siyasî dihatine sizadan, lê xizmetguzarî bi baştirîn şêwe bo hevwelatiyan dihatine dabînkirin. Lê niha demokrasî û azadiya raderbirînê bi tenê nave û ne zêdetir. Û xizmetguzarî jî di xirabtirîn ast de ne. Ta niha jî çendîn şînwarên rejîma berê mayne ku nîşana çavdan û xizmetguzariyan e. Wekû take nexweşxana giştî li Duhokê û cada ser Sinkê. Ti wextî de rast e, em şên bêjin diktatorî bû, xelk serabîr barê siyasî ta ne sizadan. Bes panokî jî her nefs tiştê hey, her serabîr barê siyasî, sera lêdwanekê, sera postekê Facebookê xelk têne girtin, têne sizadan û Tiştê hingî hey nûkene hingî xizmetguzarî hebûn. Xelkek moyê xwe siyasetenekî bi şûlê xwe kiribû, hebûn ratibê to dirist bûn xizmetguzarî dirist te necêbecêkirin. Nûkene xizmetguzariyek dirist tê te cêbecêkirin hemî gendelî tê te tê te kirin. Na ratib hene, na ava kehreb çi tişt nînin. Yanî tiştekî ne ku xelkî hîvî pê hebîtin. Xelkekî bi hîvî bû ji çaksaziyê. Heta nûke cadê te hey bi navê cada Saddamî wekî xwe ne dirist in. Piştî hingî 10 carkîn dek cadê tatîne çêkirin hemî xirabin û pîç bin hindî gendelî tête kirin ji ber hindê xelkî barî bi vana nîne ne şûlê to diristin ne axifnê to diristin. Li sala 1991 Kurdan serhildan dijî rejîma Be'sa Iraqê encam da. Lê ew armancên serhildan ji bo hatiye kirin wekû azadî û dadperwerî û xweşguzeranî bi cih nehatin. Belku çîneka desthilatdar ya xwe sepandî li ser kîstê hevwelatiyan berztirîn ast dane. Lewma jî hevwelatî xwe ziya bi serdemê berê dixwazin. Dîmen jî bi vî rengî kurt dibît. Ji ber bayê revîn û çûne ber barovê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.